Pira Delal li Zaxo şînewarekê here giring û berniyasê Kurdistanê ye û nasnama bajêrê Zaxo ye. Lê wesa tête diyarkirin ku wekû pêtivî xizmeta vî şînewarî nehatiye kirin û pêtivî bi giringîdaneka mezintir e. Hebûna şînwara jî bi xwe bi xwe wê digehînê dika mêjûwa vî miletî, rabirdûyê vî miletî heta çi qonax e. Û ez barim pêngav jî yê têne havetin her wekî em xwin û kedbînin jin dekarî yê tê dayê kirin. Lê parastina vî şînwarî bi dîtina min tiştek here giring e bo welatê me, bo miletê me. Her çende kar ji bo nîjenkirina pira delal tête kirin, lê sistiya karî bûye eger ku akinciyên Zaxo dilgiran bibin û dixwazin lez di nîjenkirinê de bihête kirin, nek bi vî rengî rawestiyayî bimîntin. Layê diyê pirê çêkirin, keyfa me pê hat, tiştekî can çêkirin, destê hostayê xwe malê hatin çêkirinê, tiştekî can bî. Lê eva em nûke dibînin meselen ew parça he berî Remezanê çêkirin û piştî hingê hêlane wisa. Ê baş e bila berî hingê dest pê nekiriban yan xelkek meselen nîşa xelkekê nekiriban yan jî bila piştî hingê dest pê kiriban û Ya girîng jî ew e bi zîtirîn wext yanî meselen ev cihekî şînwerî ye bête nîjenkirin, derdorê wî bêne paqijkirin. Na wela em jê ne razî ne. Ma dê çi bînî ji gilê şî vetir tu nabînê. Eve biya Remezan ê sekinandîn. Mixabîn ev pere wisa û eve xêr cihebanoke hizat alim habîn ser û seh kiribanê. Mesela em çûn gelek edra ne ji wek vêrê xweş in em biçûm ez seh kirî. Bes ev gelek xweş e û taze û çê nakin bo me. Her çend e Pira Delal êk ji şînewarên here kevnarên Herêma Kurdistanê ye. Lê tanûke ev şîneware neçûye di nav lîsta şînewarên giring yên UNESCO de wek Rêveberiya Şînwarên Zaxo de diyar kirin. Evêt faîlê wê yekser Bexda re tê Peretor û Iraq ma rezamendiyê bididin. Heta UNESCO carek dî lijna pêkitîngîn û wekî bêjin dengî seridin ku ev cihê şînewarî biçite di nav lîsta Şînwara da bes me hewlê dayn. Me hewlê dayn gel UNESCO çi wênê tu û çi mêjû hemî tiştê tu me yê teslîm kirîn. Renge kodê çawa şên li gel Bexda an ofîsa an li Erbîlê babetî bes mîn nûjenkirinayê xilas bitin edî em ser şol bikin. Ji bo parastina pira delal kar li ser nîjenkirinina wê tête kirin. Lê neya diyar e ku ev nîjenkirine dê bi dilê rêkxirawa UNESCO bitin û heger hat û ne bi dilê wan bitin Ev e pira delal wekû şînewarekê giring nahête bergirtin û ev çende ziyan e ji bo vî şînewarî û bajêrê Zaxo. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.